Walla însanê ku zikê Tirkiyeyê de be hinkî jê weka di îşkenceyê de bin. Ber bihayê îşsiziyê û însan ne memnûn e birê. Ez poşman bûm hatime dinyayê. Walla. Tune ma va tu huzur tune, sosyal heyat tune, îş tune. Ku ku li dewletekî tu rabî ji dêwra fabrîqa re tu qehwa vekî, qehwexane vekî. Tu ji wî dewletê çi beklemişî? Tu ango tu li dinyayê gişî bigerî te qet wa însan li boşê dîtiye? İşsizlik, ekonomik. Em diçim ondan sonra İşkur dibêje îş tune ye, diçim başka cî îş tune ye, ew ke torpîl e, giş torpîl e, torpîl bibese em zî nikarim. Wexta însan cêbê we pere hebe, wexta îşê we baş be dilê we jî baş dibe. Wexta wele tişt tune ew jî baş nabin. Ne wisa? Ne dilxweş im ez bêjim dilxweş im ev rat. İsyan dikim yanî başka tu çare tune. Yanî aniha bê li Tirkiye İsyan Partisi çê ve îro welat qezê bidin. Wala halê me memnûn nine mana. Ez bêjim halê me memnûn em derew e. Wala nexweş e. Yani na kes na nexweş e.